Silav û rêz temaşevanên TRT Kurdiyê û kesên ku niha li ber ekranên TRT Kurdiyê ne li ber bernameya dema fitarê li me temaşe dikin û hûn bi xêr hatine ser çavê min ser serê min re hatine di nav xêr û bereketê de hûn hatine înşallah. Îro malûm e em gihîştin roja şazdeyan. Erê erê 16 ro me li pey xwe hişt. 14 rojê ku maye divê meriv di nav xêr û bereketa Remezanê de derbas bike. Hêvî û daxwazên min bi rastî ev in. Nizanim gelo we vê 16 rojê we çawa derbas kir? Di nav bereketê de, di nav îbadetê de, di nav zikrê de, di nav nimêjê de, di nav xwendina Qur'anê de ew kesê ku wisa kiribe Rebê alemê wê bike nisîbê me jî înşallah. Lê ew kesên ku di nav wisa sistahî de vê rojiya xwe derbas kirin hêja 14 roj ji bo we ji bo me jî maye. Vê 14 rojê di nav xêr û bereketê de di nav qedrê rojiyê meriv zan be divê meriv wisa derbas bike. Wisa her wiha vî 14 rojê xwe jî wisa emel bike. Tabii îro em ê mijareke gelkî xweş xeber din. Îro em ê Qur'anê xeber din. Fezîleta Qur'anê, famkirina Qur'anê, bêka çi mesajan dide meriva. Gencê me niha ew ê çawa jê fam bikin? Divê ji Qur'anê çawa fam bikin? Em ê îro van yekan xeber din. Ehlaqa Qur'anê xeber din. Tabii gencê me malum e ji Qur'anê piçek wek bêjin dixwînin elhamdülillah. Famkirina wê tetbîqkirina ku di nava jiyana ya normal de ew ê çawa bibe? Îro me yek li gel Seyda û Meleyekê gelekî hêja ku li Diyarbekir heqeten müderrisekî gelekî hêja ye Zahid Ezgîn îro me li gel wî bi hevdû re vê mijarê xeber din. Tam ser vê mijarê tetbîqkirina famkirina Qur'anê ya rojiyê wek meseleyeke gelekî xweş kete bîra min. Rojekî du heb qral hene. Evan her du qrala şer nakin. Şerê wan ew e ji hevdu re pirsa dipirsin. Evîna qral pirsekî jê dipirse, qralê dinê dixe nava zehmetiyê wî dixe nav zor durumê. Ew jî heta ku bersiv dide wisa wisa karê wan şerê wan pirsdayîn e, mamika ji hevdu dipirsin. Rojekî qral di qralê yê li hemberî wî ew ê jê re pirsekî ê bipirse dixwaze wî têxe rewşeke xirab gazê wezîrê xwe dike jê re dibêje ku tê sê heb peykela heykel tê sê heb heykela çê bikî lê divê van her sê heykelan ferqiyeteke wan tune be her tiştê wan eynî be her tişt tenê tiştek dibêje divê ferqe be di guhê wî de dibêje dibêje bira yek ji yê her dukên dinê bi qîmettir bibe, bi degertir bibe dibêje. Wezîr her sêka çê dike, di rojbûna qiralê din de dişîne jê re. Dişîne jê re, di nav mektûbê de dinivîsîne ku ev her sê peykel eynî ne, li yek ji wan her dukê din bi qîmettir e. Qiral lê dine datîne ser teraziyê eynî ne. Ê vîna dipîve eynî ye, dora wî dipîve eynî ye, her tiştî dipîve vir de ha vir de roj ser derbas be kir nake dernaxe. Tabî gundî û ê ku ehwalê ê ku li derdora qiral in gelê qiral ew jî dikene dibêje karî bine hê qiral bersiv nedaye filan bivan wisa dibêjin. Qiral gazî wezîrê xwe dike dibêje zû divê em vê yekê çareser bikin ka çi ye kîje ji ê dinê bi qîmettir e. Her sê eynî ne ji dervahî de. Wezîr dibêje qiralê min berê te derwîşekî alimekî te wî ji bo ilmî wî te avêtibû hepsê wala hebe tune be bersiva te bide ew e. Bijar wî bînin zû wî bînin wî ji derdixin tînin cem qiral dibêje ka evan her sê peykela her sê weke hevdû ne lê yek ji yekê din qîmettir e. Ev Mabûn û nemabûnê ye yanî wê bersiv bide ew ê bi rê ve biçe qiraltiya wî dewam bike heke bersiv nede ew ê qiraltiya wî têk biçe şerekî wisa ye. Derwîş alim radike sa darikekî sa weke têlekî em bêjin radike di guhê peykel de têdixê di devî wî de derdikeve. Radike têleka dinê radike peykelê dinê di guhê din de têdixê Guhê din de derdikeve. Ê pêşî di guhê de xistibû dev de derketibû. Ê dinê di guhê de xistê guhê din de derket. Radike têla dinê, radike peykelê dinê tê dixê guhê wî de dixe sikê guhê wî di vir de, di qelbê wî de wisa wisa bilind dibe. Dibêje qiralê min ê ku bi deger, ê ku bi qîmet ev e. Çawa dibêje? Dibêje ev peykel gotinek ji guhê wî de dikeve. Ji devî wî derdikeve. Nasekine yanî wek bêje hesûdiyê dike, dedîqodiyê dike, xeybetê dike. Berada ye. Ê dinê dibêje gotin di vir de dikeve, di vir de dertê. Ew jî heman tişt e. Tiştekî ku meriv nesîhetekî, şîretekî meriv ji yekî bike, divê di vî guhê de bikeve, di vî guhê de dernê. Lê yê dinê dibêje ew gotin di vir de dikeve, li qelbê wî tesîr dike. Ev ê ku bi deger û ê ku bi qîmet ev e dibêje. Heke Remezan jî em ji me re tiştekî dibêje, ji guhê me re jî tiştekî dibêje. Dibêje ku heke tê Remezanê, heke tu vê meha muşerref, vê îbadetê ya ya ku vê mehê de tê kirinê, heke li qelbê te tesîr bike, wellahî dibêje tê ji însanê dinê bi qîmettir bî. Ca hêvî û daxwaza me û gotinên me, axaftina me, muhebbet û sohbeta me jî li gel vê yekê ye. Însanekî ku gotina me li qelbî wî tesîr bike. Kerem kin. Dema fitarê dest pê kir.